لی دەستپێکا شەڕی دە ناوبەرە هێزên pêşmerge Qaraman û tîrosên Daişê da qeza şalê care nivîsê bi hezaran kiç û jinên êzdî bê serûşîn dibin. Ev çende jî bûye egerek. Ola êzdiyan bi dengê van kiç û jinên êzdî ew ê di destên tîrosên Daişê da may bigerin. Şingal rizgar bû li 13/11/2015 bi destê hêzên pêşmerge Qaraman. Lê hindî ola êzdiyan e. Keyf û xweşî bi rêzgarkirina vê qezayê nebirin. Her di damay û perîşan bûn ji ber ku dizanin endamên malbata wan di nav destên tîrostên Daişê da maye. Ev e rêveberiya nivîsîngeha revandiya karûbarên êzdiyan e. Take rêveberiya ku bişêtin dengê ola xwe bo guhên layanên peywendîdar bilind biketin. Lê her wekû ew dibêjin, em berdewam di hewlandayîne ku wan kiç û jinên êzî rizgar bikin yên taniha di çekdarên tîrosên Daişê da mayn. من هر دەستپێکی شاژە پێدا هەر دەستپێکە کارەساتێ ما نویسینگەها ڕزگارکردنا ڕەڤاندیە گەل ڕێبەریا گشتیە کاروبارێت ئێزدیا ما ئەحساەک چێکرد 6400 کەس ببوونە ئەکسیر کەبوونە دەستی دوان تیرۆرستادا لەو ماکو ئەو هەرش دەستپێکی هۆتان هۆیت هاتیە ڕزگارکردن بتەش 2800 کەساوێت هاتیە ڕزگارکردن و بزاوێت مەشید بەردەوامن. Sebaret pirsa Kenalê Badînan saet. Axo eger mîsil hat û rizgarkirin û çarenivîsê wan keç û jinan jî diyar nebû. Çi pêngav bo vê çendê heye. Navbirî bi vî şêweyî bersiv dide. Operasyona rizgarkirina bacerê Musilêşik matirsiwa heyî ku ew kuçûjina veguhêzin welatê Sûriya û Şwêderê bû ciddî. Lew mama çendîn cara daxwast kir û min hoş rêya kanalê wê berêz daxwast kirin ku rêya roşayê bacerê Musil eviya Beaç çit bo berû Sûriya ve çit ew rêya bête girtin da ku rêk tîrosta nête dan tîros qarin wan kesûkarê me veguhêzin bi wan ciddî. Dîsan ku xaleketî geleke girin ku hey me daxwaz wakirîş hevpeymanaş غرفة عمليات وزارeta pêşmergehê cêşê Iraqê ku hiç şêweyekî ew ciyet guman têda hên kucûjinê êzdiyavê lê bacerê Musil nêne topbarankirin ji ber selametiya wan çend got ev mawekî dirêj destê wan tîrosya dat bin zilm û zordariyê da heskên ku ew cîna nêne tobarkirin da ku bi selametiî piştî operasyon bidawî tê û bi zivir nav kesûkarê xwe. Dêhete zanîn di operasyona Mîselê da li dîv gotina rêveberê nivîsîngeha revandiyan ya karûbarên êzdiyan di heyva deh da ji mareka zora keç û jinan hatîne rizgarkirin û dê di berdewam bîn.